Wezareta Samanên Sirûştî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê raporta firotina petrolê bo meha 11 belave kir û li gorî raportê jî hikûmeta herêmê li her bermîleka petrolê 16 dolar û 6 sent bût mînin. Di demekî de bayê petrolê di bazarên cîhanê de sereva 52 dolara ye. Li gorî raporta meha 11 Wezareta Samanên Sirûştî, hikûmeta herêmê 19 milyon û 552,433 bermîlên petrolê bi buriyan û bi parzîngehan firotiye bi bihayê 35 dolaran bo her bermîlekî. Bi vî awayî jî 567 milyon û 768,171 dolar parê firotina tevaya petrolê bûye. Lê piştî lêderkirina parê kompanyan û parê petrodolar û qerzên kompaniyên petrolê bi tenê 324 milyon û 574,766 dolar bi hikûmeta herêmê mayne. Di demekî de hejmara parê destkeftî eger dabeşî hejmara bermîlan bikin, dê me diyar bîtin ku hikûmeta herêmê li firotina her bermîleka petrolê 16 dolar û 6 sent bo mayne. Her wiha li gorî raporta meha 10 ya Wezareta Samanên Sirûştî û li gorî heman şîkara beriya niha, hikûmeta herêmê li firotina her bermîleka petrolê di meha 10 de bi tenê 19 dolar bo mayne. Di demekî de bayê bermîleka petrolê di bazarên cîhanê de sereva 50 dolaran bû. Li gorî vî encamî jî diyar bîtin ku awayê wan girêbest û levhatina hikûmeta herêmê ku li gel kompaniyên petrolê encam dayne, sebaret bi proseya deranîn û firotina petrolê wiha kiriye ku hikûmeta herêmê li dawiya firotina proseya petrolê de bi tenê êk li ser sêya bihayê bazara cîhanê dest wê dikevît.